Ev dem û hemû çaxê we xweş bin guhdar û şopînerên Star FM. Ez Diyala Elî bi we re ma bi xelekeke nû ji programa Jin û Jîngeh. Di xeleka me ya vê heftiyê de em ê qala mijareke pir giring bikin. Mijara me ya vê heftiyê jî wê li ser plastîkê û çawaniya bikaranîna wê bê. Her wiha bandora wênakê li ser tendirustiya jinan. Ji xwe di derbarê mijarê de wê mêvaneke me ya pispor jî hebe. Em bi hêvî ne ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Belê guhdarên hêja, guhdarên ezîz û delal hûn li kî derê bimînin hûn dikarin li ser pêla 105.3 her wiha 104.8 li ser radyoya Star FM li me guhdarî bikin. Careke din dema we xweş ba Em ê niha bi nûçeyên jîngehî dest pê bikin. Vatîkan wê qadeke çandiniyên berfireh veguherîne bi qadeke enerjiya rojê. Bi vê yekê re Vatîkan dibe yekemîn welatê bê karbon di cîhanê de. Îtalya plana Vatîkan a veguhertina qadeke çandiniyê li bakurê Romayê ku ji 403 hektarî pêk tê bi qadeke enerjiya rojê erê bike. Vatîkan bi hêviya ev proje pêwîstiyên wê ji elektrîkê dabîn bike. Bi vê re Vatîkan dibe yekemîn welatê bêyî karbon di cîhanê de. Li gorî berpirsên Vatîkan ev proje wê bi 100 milyon euro xerc were kirin. Ev lihevkirin wê qada Santa Maria Galera pêş bixe. Lewma bikaranîna çandiniyê wê erdê biparêze û bandora jîngehê li ser herêmê kêm bike. Tenê şûştinek cil dikare bi milyonan fîberên plastîk berde nava jîngehê. Plastîk di cilên me de diherike nava oqyanosan. Ji bo wê çareseriyên hêsan hene ji bo kêmkirina wê û têlên sentetîk bê ku em zererê bidin gerestêrka me. Şûşa û kîs, lûla û plastîk li her derê ye. Lê dibe ku hin kes ji ber ku ew bi rastî çiqas bi kar tîne matmayî bimîne. Li gel me gelek plastîk heye ku di nava cilên avjeniyê yên laylon û gorên lastîkî de hatiye hûnandin û ew bi bêrehmî dikeve jîngehê. Dema cil tên lixwekirin, şûştin û avêtina ziwakirinê parçeyên fîberên plastîk ji wan dirijin. Yek bikaranîna cilşûştinê dikare bi milyonan ji van parçeyên mîkrosopîk berda ku ew qas biçûk in ku santerên paqijkirina ava qirêj nikarin hemûyan bigirin. Ew dikevin rêyê avê yên herêmî yên ku bi oqyanosê ve girêdayî ye. Ajalên deryayî wan dixwin û dibe ku plastîk veguhêzin ajalên mezintir. Derbarê mijarê de Rachel Miller damezrînera projeya Rosella ji bo oqyanosek paqij got, Her kesê ku cil û bergan li xwe dike û dişo, beşek ji vê pirsgirêkê ye. Lê her kesê ku cil û bergan li xwe dike û dişo, dikare bibe beşek ji çareseriyê. Guhertinên hêsan weke kêmşûştina cil û bergan û bikaranîna ava sar li şûna ava germ dikarin bibin alîkar ku windabûna fîberê kêm bibe. Tonda ku serokatiya beşa çavkanî û bazaran jî zêde kir, divê cil û berg bi vî rengî werin sêwirandin ku kêmtir mîkrofaberan ji holê rakin, her wekî ji bo dirêjtir bimînin û xwedî qelîte bin. Mîkroplastîk an jî hûrikên plastîk ku di gelek cihan de hene, lê xeteriya wê li ser tenduristiya mirovan, derdor û jîngehê nayê dîtin. Lewma tîmek pispor û bijîşkên tenduristiyê bi raporeke bi dîmen balê dikişînin li ser xeteriya mîkroplastîkê li ser jiyana mirovan. Ev yek jî rojeva Konferansa Swîsrayê ya ji bo dersînorkirina mîkroplastîkê ye. Mîkroplastîk madeya ku bi çavan nayê dîtin. Madeyên plastîk di gelek madeyan de tên bikaranîn. Weke tê zanîn ew sedemeke sereke ye di qirêjiya av, ax û derdorê de. Lê mîkroplastîk an jî hûrikên plastîk ku di gelek cihan de hene, bi çavan nayên dîtin. Tenê bi riya mîkrosopên pêşketî tên dîtin. Ew jî di hewa, av û ax û xwarinê de hene. Loma yekser bandorê li ser tenduristiyê dikin. Her wekî din bandoriyên wê yên cuda li ser ax û av û zindiyan hene. Hewldanin ji bo dersînorkirina mikroplastîkan. Ji bo balkişandina li ser xeteriya mikroplastîkan wê di nava hefteyên bê de ji gelek welatan Konferansa Peymana Plastîkê bê lidarxistin. Ev peyman bi rengekî dewrî ji 23 Nîsana 2022 an li Swîsrayê tê lidarxistin. Di peymanê de plastîk ji dema hilbirînê, bikaranînê û heya avêtina bermayiyên wê lêkolîn dike û digire dest. Di nava salên borî de hin welat piştgirî dan kêmkirina hilbirînê. Hinên din jî balê dikişînin ser rêvebirina bermayiyên plastîk di dema avêtinê de. Ji ber wê jî gelek zanyar, bijîşk, ekolojîk hêvî dikin ku ev konferans bi encameke baş bi dawî bibe. Bandora mikroplastîkan li ser jiyan û tenduristiya mirovan. Daqurtandina mikroplastîk mirov her hefte miqdarên mezin ên mikroplastîkê heta bi qasî pênûsekê dixwin. Bandorên potansiyel ên li ser tenduristiyê. Mîkroplastîk dikarin bibe sedema pirsgirêkên tenduristiyê yên weke penceşêr, pirsgirêkên hilbirandinê û bandorên li ser pergala damarî ve girêdayî bin. Hin mîkroplastîk dikarin bikevin mejî. Ev yek jî fikaran li ser bandorên potansiyel ên li ser fonksiyona mejî ve zêde dikin. Germbûna xwînê. Mîkroplastîk di xwîn şîrê dayikê de hatine dîtin. Ev yek jî nîşan dide ku mîkroplastîk dikarin li seranserî laş belav bibin. Bandorên li ser mêşên hingiv. Mîkroplastîk bandoreke neynî li ser mêşên hingiv dike. Ji ber ku dibe sedema pirsgirêkên tenduristiyê û lawazbûna wê ya bîranînê. Ev yek jî li gel sedem û bandorên din yên tenduristiyê hatine teqezkirin. Ji ber pileya germahiyê ya bilind li Ewropayê bêtirî 2300 kesî jiyana xwe ji dest dan. Ji bo girtina tedbîran û dersînorkirina xeteriyê tîmek zanyarên eva hawayê hişyarî dan û bang kirin ku her herêm yan jî her bajarek li gorî pêwîstiyên xwe amadekarî û tedbîrên xwe bigirin. Bi hatina werzê havînî re pileya germahiyê li seranserî cîhanê bilind bû. Lê di nava vê werzê de pileya germahiyê di meha tebaxê de ji 45 pileyan derbas kir. Tîmek zanyar û lêkolîner li ser pileya germahiyê ya vê salê û bi taybet li Ewropayê raporek amade kirin. Di serî de Tîma zanyaran diyar kirin ku 2300 kesî li 12 bajarên mezin di nava sê rojên dawî de jiyana xwe ji dest dan. Sedem jî ev e rewşa û bûyerên nenormal ya pileya germahiyê ye. Nexweş, pîr û kal yên herî zêde bi xeteriyê re rû bi rû dimînin. Hevseroka Lêkolînê û Zanyara Ava Hewayê Frîdîk Otto destnîşan kir û got, Hejmara miriyan divê bala xelkê bikişîne ser xwe. Girtina tedbîran dikare bibe alîkar ji bo kêmkirina mirinên pêşerojê. Frêdîk bi bîr xist ku ev pileya germahiyê dikare bibe sedema mirina bi hezarên kesan û wiha domand, Em hîn di destpêka havînê de ne û ev pila germahî ya dawî nabe. Hîn jî gelek tişt hene ku dikarin werin kirin da ku jiyana xwe xelas bikin. Her çend pêlên germahiyê dikarin di havîna Ewropayê de bibin sedema deh hezaran mirinan jî, lê belgekirina van mirinan bi zehmetiyan re rûbirû dimînin. Pileya germahiyê kujera bêdeng e. Ji bo wê jî tîma lêkolînan vê germahiyê weke kujera bêdeng bi nav dike. Piştî ku pileya germahiyê di meha tebaxê de gihişte lûtkeya xwe, Frîdîk Otto û hevalên wê xwestin bi lêkolînê hişyarê bidin û xeteriyê bi riya tedbîran dersînor bikin. Tîma wan dibêje kesên nexweş, kal û pîr yên herî zêde di xeteriyê de ne. Ciwanên ku li derve werzîşê dikin an jî dixebitin ew jî di nava vê xeteriyê de ne. Li ser vê mijarê jî Frîdok destnîşan dike ku civak ne amade ye ku li ber germahiyê bisekine û wiha dibêje, Mirov difikirin ku cudahiya di navbera 27 û sih pileyê de bêwate ye. Lê em bi zanistî dizanin ku ev cudahî dikare bibe sedema mirinê. Divê her herêm û bajar li gorî xwezaya xwe tedbîran bigirin. Lêkolîn û rapor di demekê de pêk tê ku li Îspanya û Portugalê pileya germahiyê ji 46 pileyan derbas kir. Li welatên weke Tirkiya, Yûnan û Bulgaristanê ji ber pêlên germahiyê şewatên daristanan çêbûn. Di dawiya lêkolînê de banga girtina tedbîran hat kirin û teqez kirin ku her herêmek an jî bajarek li gorî şert û mercên xwe dikarin alîkariya bajaran bikin ku çêtir amade bibin. Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di çarçoveya pêşxistina çandiniyê de civînek li dar xist. Di civînê de rewşa çandiniyê li herêmê, rêbazên çareserkirina avdana zeviyan hate nîqaşkirin. Her wiha bikaranîna tabloyên enerjiya rojê li şûna jenetorên bîrên avê ji cotkaran re hat pêşkêşkirin. Rêveberiya Xweser di tabloyên enerjiya rojê bi deyn bide cotkaran. Hewldanên Rêveberiya Xweser ji bo pêşxistina xebatên xizmetguzarî û avakirina binesaziya herêmê dewam dike. Di vê çarçoveyê de Desteya Çandinî û Aboriyê ji bo pêşxistina avdana zeviyan û kêmkirina mesrefên sotemeniyê civînek li dar xist. Di vê civînê de rêveber û endamên desteyê beşdar bûn. Di civînê de rewşa xerab ya çandiniyê, kêmbûna baranê û guherîna avahewayê hate nîqaşkirin. Her wekî din pirsgirêk û astengiyên li pêşiya avdana zeviyan bi taybetî di salên borî de li ser hate guftûgokirin. Piştî vê beşdaran nerînên xwe anîn ziman. Cotkaran diyar kir ku tabloyên enerjiya rojê mesrefan kêm dike û ziyanên wê ji bo ekolojî û jîngehê tune ne. Her wiha bikaranîna tabloyên enerjiyê li şûna jenetorên sotemeniyê hat pêşkêşkirin. Piştre Meclisa Aborî û Çandiniyê biryar da ku tabloyên enerjiya rojê bi deyn bide cotkaran. Li gorî biryarê dê cotkar buhayê tabloyan li ser sê qestan bidin. Qestek di dema kirînê de, ew ê 3 ji sedî ji cotkaran bê girtin. Qestek jî 35 ji sedî piştî demsala yekem ya çandiniyê. Qesta dawî jî 35 ji sedî piştî demsala duyem ya çandiniyê. Desteya Çandiniyê ji bo vê projeyê hin xal destnîşan kirin. Desteyê got ev biryar wê pabendbûna bi rêziknameyên encama aborî û çandiniyê bi taybetî di derbarê bicihanîna sîstema avdanê ya nûjen de ba. Firotin an jî bazirganiya bi tabloyan yan jî bikaranîna wê ji derveyî armancên avdanê wê cihê berpirsiyarî û cezayên qanûnî bin. Ev proje dê barê cotkaran û lêçûna çandiniyê sivik bike û qada bikaranîna enerjiya paqij berfirehtir bike. Belê guhdarên ezîz û hêja ji xwe di derbarê em bibêjin heyberên bilastîk de me mêvanek girtiye dest, mêvana me jî Rovend Ebdo ya, endezyara ekolojîk a, her wiha hevseroka saziya ekolojîk li bajarê Hesekê ya. Mamoste Rovend dema te xweş bê. Dem xweş, silav ji we re û ji hemî guhdaran. Spas. Spas mamosta ji bo te û ji bo tevlîbûna te po porogramê jin û jîngeh. Mamosta Rovend xeleka me ya vê heftiyê ji xwe li ser em bibêjin heyberên bilastîka û heya çi astê bandorê li mirovan bi tevahî dike û her wiha bi taybet em dikarin bibêjin li tendirustiya jinê dike. Di dikarê ji me re meselen Em bibêjin xeterî yan jî bandoriyên van heyberê hanakê çi erênî bin çi neynî bin li ser tenduristiya jinê ji me re bide diyarkirin. Ji xwe telewûta em bêjin a bilastîk ew qirêja ji bilastîk çê bibe. Ji xwe em nas dikin bilastîk madenî herî xeteriya wê heye ji betrolê çê dibin yanî ji mişteqatê betrolê çê dibin. Bi Jin ev madenê hezarê sala hev di nav axê dimînin, lê piştî bên avêtin nayê tehlîlkirin, di nav axê dimînin. Heta bê tehlîlkirin madenê jehrî davêjin jîngehê, hemî av be ya ax be ya hewa be tehdê li pêkhatiyê jîngehê gişî dike û tehdê bi xwe re digihîne tehdê bi xwe re digihîne tenduristiya mirov e. Em bêjin xwe axa me pê qirêj bibe. Vê plastîkê ji noxtan bên ev heywan jî ji vê plastîk te'delê tê yanî digihê însan diriya xwarina wî re ev jehriya plastîk û dikeve laşî wî û bi yanî dibe jehr cismî wî de û dibe sebeba gelek nexweşiya jê re. Em bêjin yanî tehalîl nî çêkirin ino dibêjin plastîk dibe cuzeyat nî gelkî biçûçik mikroplastîk yanî tevlî xwîna mirova wekî astek ino plastîk di xwîna mirova de dîtine. Em bêjin bi taybet jin bêtir tesîr ser dibin ev qirêja a plastîk em bêjin wek dê bi yanî ew xwe nexweşiyê pêr çêdike yanî di zarokê xwe jî diriya heml re yanî ev sumûmana digihê laşê zarokê jî. Em bêjin nexweşiyê wek çi çêdike hirmonat, îtirab hirmonat cem jinê çêdike. Em bêjin heta nexweşiyê ma digihê ê uqum no zaroka neynin ji berê yê em bêjin nexweşiyê ê ğude dereqiyê heyî çêdike. Heta digihê asta penceşêrê jî no çêdike a xwînê û gelek enwaê dij penceşêrê sertanat yanî ev telewusa plastîkî mirov re çêdike û ew mirov pê nizane no gihatî wî bela plastîkî meselen ji xwarinê digihî wî meselen ana xwarina xwe yî germ têxe ava xwe xwarina xwe têxe tişkî plastîk meselen ew germ be tefaulê pêr dike meselen sênîka wî plastîk be ew pê bixwe qedeha wî plastîk be. Tefaul bi hev re dike û ev plastîka derbasî xwînê dibe, derbasî laşê mirova dibe. Tesîra jinê ku fîzîkiyayê bêtirî tesîr dike, hesasê hormonat yanî ve îtirabek hormonî jî cem jî dike û gelek sedema gelek nexweşiyê ne baş e. Belê mamosta Rovan di rastî jî yanî ev mijara plastîkê bi taybet em bibêjin wekû jin Di jiyana me ya rojane de gelekî berbiçav e û gelekî tê bikaranîn jî. Mamosta Roven di jinên em bêjin ku van heyberê ha yan jî vê heybera plastîk bi kar tênin ji xwe helbet gelek cûreyê wan e hene. Em dixwazin tu ji guhdaran re bidê şîrovekirin ev madeya Plastîkê di çi de tê dîtin? Yanî di jiyana rojane de wek çi meselen em bibêjin plastîk tê de tê bikaranîn? Meselen xwanê çêdike em bêjin Alo. Kerem ke mamoste. Kerem ke. Em bêjin em bêjin firaxê ê xwarinê tê çêdike ew îstixdama tê edewatê metbexê bi meselen ê pê ev gelkî tê îstixdamkirin. Em bêjin jin wek edewatê texlîf ê tişt tê texlîfkirin. Em bêjin heta jin mikyaj datîne ew jî tişt nî hene edewat nî ew jî plastîk kevê te'del te'del dike li jinê te'del mesela li beşerê beşera dike. Em bêjin yanî tişt plastîk dikeve îstixdamayê pir bûye. Yani dibe 400 milyon ton ji plastîka her sal tê întajkirin. Yani neh jê tenê tê zîvirandin, tê îade tedwîrkirin, 79 di jîngehê dimîne. Gelekî sedema wê heye. Ve jin gelekî kar tîne ji xwe min ew xwarinê mesela ew çê dike wek min ji te got dikeve ê mikyacê jî de dikeve gelek tişt tê texlîfkirin plastîkê ye. Mesela der xudra wan dikir xudra van Kîsyanê reş ê plastîk ê gelkî ne baş ew jî der pê dikere tîn ew jî yanî ne baş derbasî xwarinê dibe derbasî em bêjin ev qenînê avê ew jî meselen heraretek bigihê yanî tevlî avê jî dibe û em bêjin xwarin xwe mesela wek em bêjin mûnetê çêdike bi giştî em dibêjin yanî ev Pir anîna îstixdama plastîka di jiyana jina de sedema wê ne baş e û nexweşiya jêr tîne û jêr ew ji malbata wê jî. Temam mamoste ji xwe spas ji bo te ji bo ev agahiyê te destnîşan kirin ji me re. Bi taybet jin jî xebera te ya ev em bêjin mewadên tecmîlî gelekî te dît jin bi kar tênin. Bandora wan a kê li ser em bêjin jinê heye û wek te da diyarkirin jî. Ev heybera hanakê di wan mewadê ha de jî tê dîtin. Em bi hêvî ne kesên ku li me guhdar dikin bêtir baldar bin di bikaranîna em bêjin van heybera de û gelekê tiştê din ku di jiyanê de bi kar tênin. Mamoste Rovend mirov çawa dikare xwe biparêzê ji van heyberên ha ji plastîkê? Yanî tiştin hene ji ber dêla plastîkê bên bikaranîn bêtir tendurist bin. Taban heye yanî em bêjin wek di alî xwarinê wan de em karin belor be ew text text be ew em bêjin me'denî be çêtir ji plastîk mesela em karin bi kar bînin. Wek wexta jin derin sûk teseluq wan karin kîsekî qumaş xwe re çêke çêtir ew kîsê plastîk ê nexweşiya jêr tîne karib xwe re bibe yanî pir baş e. Madeyên hene ê mikyacê wan madenî tebîî ne xwezayî ne ne plastîk e karê yanî ew bedîlana bîne çêtir e jê û jin meselen em bêjin enwaê plastîk heft enwaê plastîk hene em karin malûm yanî Tesnîfatê blastêk hene ku heya heta ê xeter na lazim em ana behs bikin jin lêkolîn bikin çi hey ê xeter heye ê ê em bêjin ê amin hene em karin jin xwe di vî mecalî di melumatê xwe bêtir bike ev remzê mesela ji heft her ser elbak blastêk ev remz heye karin jin ja guhdar bike ev çi ye her baş e ne baş e. Tesnîfek plastîk jî heye yani plastîkê amin jî heye û ê ê nebaş jî heye ê gelek cara lê tê lê vegeran ew pir nebaş e yani. Ê reş yani nebaş e karin kîsê mesela kîsê plastîk rengekî dibe spî be ew çêtir e yani ji ê reş em bên meselen son kîsekî em bêjin kîsê kaxetî çêtir e kîsê qumaş çêtir Kîsê plastîk bi rastî û lêvegeran û kêm a yanî em em kêm bikin îstixdama xwe ji plastîk û em herin bi aliyê tiştê xwezayî wê çêtir be ji bo tenduristiyê û ji bo jîngehê jî wê çêtir be. Helbet mamoste destê te sax be. Mamoste Rovend ji xwe em bêjin hevpeyvîna me ber bi dawiyê ve diçe. Min dixwest beriya ku em xatirê xwe Ji guhdaran bixwazin yan jî ev benda me bi dawî bibe tu wek şîretekê li kesên guhdar bike yanî em bêjin ev mewadên em bibêjin plastîk şîretekê derbarê wan de tu çi dixwazê bêjê? Yanî em heya em karibin em bêjin em dûrî tiştê plastik bikevin. Em gelkî bi kar neynin nav xwe de û herin tiştê xwezayî mesela em bên mesela text be ew belor be ew tiştî tebîî be kîsê qumaş be em bêtir bi kar bînin jiyana xwe û em vê hişmendiyê belav bikin nav miletê xwe de û tiştî yanî rojane em kar bînin. Bi seqafetek çandek nav miletê me de ji bo tenduristiyek çêtir û ji bo jîngehek paqijtir. Helbet mamosta careke din Rovend Ebdo ji bajarê Hesekê tevlî programa Jin û Jîngeh bû. Ez gelekî spasiya te dikim ku tu bûyî mêvana xeleka me. Belê guhdarên hêja, guhdarên ezîz, guhdarên Radyo Star FM, Em anha derbasî şîretên jîngehî dibin. Avê debo bikin. Ji bo paqijkirina cihên giştî û şûştinê avê bi eqilane bi kar bînin. Rêbazên veguhestinê yên hewîrdorparêz bi kar bînin. Bimeşin, biskilêtê siwar bibin an jî veguhestina giştî bi kar bînin. Darekê biçînin. Her darek alîkariya paqijkirina hewayê û parastina hevsengiya Ekolojîk dike, kêmkirina xerckirina goşt, hilberîna heywanan çavkaniyên girîng dixwe û dibe sedema emîsyonan. Di hin rojan de hewl bidin ku hûn kêm bi kar bînin, beşdariya kampaniyên paqijiya hawîrdorê bibin, ji bo paqijkirina qadên giştî beşdariya çalakiya bibin. An jî wan organîz bikin. Belê guhdarên hêja heya vê derê xeleka me bi dawî diba. Lê beriya em xeleka xwe bi dawî bikin, em bi hêvî na ku tiştên me anîn ser ziman, hûn jî di jiyana xwe ya pratîk û rojane de bi kar bînin. Heya xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.